Hevdemî gefên Tirkî li ser deverên Kurdî li Kurdistana Sûriye çekdarên PYD goxwa li Kurdistana Sûriye ferz kiriye wekû desalat. Hewla hevdana piştgiriya hozên Ereb li Hesekê û Reqa û gundewarê Helebê li dijî gefên Kurdî dike. Malperên bi ser PYD veragihandin got serkirdeyê PYD bi navê Rêzan Kilo li gel Rêsipî û serokên hozên Ereb li devera Cezîrê civiya û daxwaza piştgiriya wan kir li dijî gefên Tirkî. Her divî warî de serkirdeyê çekdarên YPG li gel şêxên hozên devera Qamişlo jî civiya dibin navê hevdîtina hozan li dijî Tirkiye. Kotê de banga diyalogeke Sûrî kirin ji bo rêgiriyê li Tirkiye û gefên wê. Her wiha serkirdeyên Qesedê got bi ser PYD ve ye. Pênşema Bûrî li bajarokê Sirîn li gel hozên wê deverê civiya û beriya wê jî li her du gundên Safsafa û Mahmûdilî li Tabqayê li gel hejmarek hozan civiya ji bo daxwaza piştgiriyê li dijî Tirkiya. Hevdemî vêyekê malpera Zemanil Wasl di raporteke xwe de ragihandî got piraniya kesayetiyên hozên Ereb yên ku li gel PYD civiyan pêşînyara radestkirina sînorê Kurdistana Sûriye bi Tirkiye re ji bo rejîma Sûriye kirin. Ji bo rêgiriyê li derbasbûna artêşa Tirkiye ji deverên Kurdî li Kurdistana Sûriye re. Ev hevdîtin tên hevdemî got Tirkiye berdewam e di armanckirina bargehên çekdarên PYD li bajarên Kobanê û Serêkaniyê û Girêspî li Kurdistana Sûriye li gel anîna hejmareke mezin ji çek û çekdaran re li ser sînorê Tirkiye bi Kurdistana Sûriye re. Di destpêka vê heyvê de jî hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê dewriyên hevbeş li gel çekdarên PYD li Kurdistana Sûriye birêve bir. Goya yekem li ser rêya sînorî di navbera Serêkaniyê û Dirbêsiyê de bû û ya di wan di navbera bajarên Qamişlo û Dêrikê de bû û ya sisiyan jî di navbera Kobanê û Girêspî birêve çû wekû gavekê ji bo rawestandina êrişên Tirkî li ser deverê.